Ji bo gotûbêjeke bêtir li ser dawîn pêşveçûnên Rojhilatê Çemê Firatê me li stûdyoyê me bendariya Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye kiriye. Doktor tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Şirova te ji dawîn pêşhate pêşveçûnên ser erdê yê Rojhilatê Çemê Firatê herwiha hevkêşên siyasî yên taybet bi Rojhilatê Çemê Firatê çi ye? Êva baş bi rastî îro rewşa rewşa Kurdistana Sûrî taybet jî beşê rojhilatî Çemê Furatê weke rojavayê Çemê Furatê ew jî di metirsiyekî mezin de ye. Yanî hem li alîkî guhertina demografî li aliyê din koçberiya bi komel û alê sêyem ne aramî û ew kesê ku mane jî li ser xak mane bi tirsekî mezin in amade ne ji bo koçberiyê. Yanî ew jî tiştekî gelekî metirsîdar e li ser pêşeroja Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî jî piştî ku îtîfaqa Amerîkî û Tirkî û ji Tirkan semah kir Mantiqa Girê Spî û Serê Kaniyê bigire û 30 kîlometr derbasî nav xaka Sûrî bibe û 130 kîlometr, 134 kîlometr jî dirêjayî dagîr bike û îro projak bo wê amade kirî 1 milyon penaberên Sûrî li wir cîbicî bike. Ev xeterekî gelekî mezin e. Ji alîkî dinê dijî mantiqa Kurdî di Sûrî di Rojhilatê Furat de bi taybet jî bûyî mantiqa sira alemî yanî nakokiyekî cîhanî li ser çêbûyî. Yekem car li dîroka Rojhilata Furatê de û di dîroka Kurdistana Sûrî de li bajarekî wekî Qamişlo îro pênc hêz hebin, pênc hêzên herêmî û pênc hêzên yanî navnetewî û herêmî. Yanî qaîdekî eskerî Rûsî hebe, qaîdekî eskerî Amerîkî hebe, leşkerê Îranî hebin, leşkerê Tirk hebin, êdî Qesed heye û her awas Sotoro Cêş Wetanî û êdî û êdî. Yanî ev jî giştik mentiqa me dixin metirsiyekî mezin. Yanî îro ey ferq hîsab çêbibe, ey ev hewsengiya lawaz têk biçe, la samehella ey şer derkeve, Kurd li ser xakî Rojavayê Kurdistan êdî nabin. Baş e doktor, ev ê ser erdê. Ez ê biçime ser dawîn danûstandinên rejêma Esed û Qesedê ku çêbûne, weke ku ew dibêjin ji bo aramkirina rewşê ye. Beriya çend rojan Elî Memlûk berpirsê ofîsa em bêjin ewlehiya netewî ya rejêma Esed serdana Qamişlo kir. Li gel serokêlên Ereb civiya daxwaz ji wan kir ku pişta Qesedê berdin û pişta çekdarên rejêma Esed bigirin û di heman demê de jî berpirsyarekî leşkerî yê Serokatiya Erkana rejêma Esed dibêje, Egereke mezin heye rejêma Esed û çekdarên Qesedê jî rûbirûna leşkerî nava de çêbibê. Eger ev çêbibê rewş wî wextî hevkêş wê bi çi rengî li werê? Yanî ême muşkile Rojavayê Kurdistanê ketî devê gelek gura. Yanî gurê mezin bi rastî îro pkk ye. Yanî pkk îdî em ê bên îdara zatî ye, Qesed û PYD ye. Fe ev her sê kutle diyar e ku ew ew xermoniya di nav wan de nemaye, ew tewazin di nav wan de nemaye. Îro Qesed serîkî dikişîne, PYD serîkî dikişîne, bi îdara zatî tiştekî dî ye. Yanî Qesed îro wek hêzekî eskerî bi Amerîka re kar dike. Em dibînin PYD îro hatiye bi ehzabnî gelek biçûk ku ser bi muxaberatê Sûrî re mufawedata dike. Her ewha îdara zatî jî yanî bûyî cihê munafesê li ser çawa wê lawaz bikin, çawa wê kêm bikin. Îdî şer jî bi rastî li ser sîra li ser vê ye rola ku PYD dilîst bi hemû saziyên xwe weke Qesed, weke îdara zatî, weke hizb jî îdî wan dewra wan lawaz bikin li hundirê Rojavayê Kurdistanê. Wa diyar e ku rola wan êdî ber bi talî ve diçe. Ew karê ku ji wan dihate xwestin êdî qismekî mezin hate cîbicîkirin. Êdî kesek nema dixwaze weke hêzekî nekontrolkirî yanî tiştê ku Amerîka bêje qebûl nekin yan jî tiştê ku Sûrî bêje qebûl nekin yan jî tiştê ku. Rûs bêjin qebûl nekin. Yanî bi rastî jî him nîzam ji alîkî dixwaze wan lawaz bike, dawa wê ji ereba re in û ji mesîhiya re ji nav Qesedê derkevin. Ew ehzabê Sûrî siyasî ku hatin cem PYD'ê dixwazin îdara zatî bixin îdarekî navçeyî yanî bi îdara mehelliyê Mehellî. biçûktir bikin, kêmtir bikin. Ew jî li gorî destûra rejêma Sûriyeyê Taban behs taban tê dikin. her ew hayê a siya jî yanî îro tu bixwaze tu nexwaze PYD nema ew qehremanê berê ye ku di ser saha Rojavayê Kurdistanê gotin a wê bê. Îro hêza Rûsî heye, îro hêza Amerîkî heye, îro cêşa Sûrî li ser xaka Sûrî heye, li ser mentiqa Kurdistana Sûrî heye. Sînor û sînor û adî rola Tirkiye û fişara Tirkî ser wan, ew jî dora wan gelekî zeîf kirî, taybet jî piştî vî şerê Serêkaniyê. Yani bi 10,000 leşkerê wê bazdan. Baş e doktor, ez dixwazim tu di vir de amajê an ku ranehê bixê ser tiştekî de. PYD, QSD, PKK çi siyasetekê li ser erdê bi cî dike ku rûbirûyê rijêmê bibe? Li gel Qese, li gel Rûsya kar dike, li gel Amerîka kar dike, şer li gel Tirkiye dike, di heman demê de li gel grûpên çekdar li navçeyên erebî. Yanî çi hêzeke û çi siyaseteke, çi planek jê re hatiye dayîn heta ku bibe dijmin ji va hemû hêzên navdewletî re, yên herêmî û li ser heman kadeyê navxweyî. Bi raya min hê yanî hemû hêza pkk li Sûrî û ku PYD bi cenahê wê siyasî ye, hemû hêza wan di di bazikê eskerî de ye. Lê baskê wan ê eskerî îro ne yek e. Yanî ew ewanê ku li mentiqa Efrîn şer dikin û li mentiqa Şehba şer dikin û ewan ne ne bi tabiî Qesed in. Ew Qesedê ku li Şerqî Fûrat şer dikin êdî yanî bawer nakim ku giştikî bi General Mezlûm re bin. Yan jî ew tiştê ku General Mezlûm terh dike PYD wî terh nake. Yanî xîlafekî gelekî mezin jî di nav wa de çêbûye û tê diyarkirin jî û him Rûs û him Amerîkî jî dixwazin him wan zeîf bikin him orta wan û pkk yanî wan jî ji yektir cuda bikin û Asya nîzam dixwaze veger rola xwe yê kevn vegerîne. Eger heye nîzam rejîma Sûriyê vegerê heman bi hêza berê. Emeliyên vegeriya yanî di di her du murebeê emnî de li Qamişlo û Hesekê mewcûd in. Bi dehan hezar eskerê wan li Terteb û li Kewke û li nêviyê Qamişlo mewcûd in. Anha jî bi hezaran eskerê xwe anîne ser sînor belav kirine. Ma vana hatine siyahe. Vana hatine siyahe, hatine hukmê mentiqê bikin û hukmê mentiqê dikin jî. Ne bes ew bi musaeda Rûsa û him bi musaeda Tirka û talî nîzam û Tirk û Rûs giş wê bitefiqin li dijî wan fi hal ku serê xwe eşk bikin. Ez ê vegerime pirsa xwe duyê ku miştib kir. Serok Erkanê an got fermandarekî Serokatiya Erkana Rijêm got egerek rûbirûbûna leşkerî navbera Qesedê û Rijêmê de heye. Eger ku Rijêma Sûriyê û Qesedê jî şer kirin şerê leşkerî wî wextî rewş wê berev çi eqarekî biherî? Bi raya min şexsî ti beryarê Qesedê ji cem wê tune in. Yanî heger ku hat û şerekî wilo derket, ew ê em ê bîkûn Rûs û rejîmê bixwazin hinek îmtiyazatê Amerîkî ya ji wan bistînin, ew jî Amerîkî vê meselê qebûl nakin, ew ê wan li dijî Rûsa û rejîmê bi kar bînin. Yanî anha emeliyen hêzên Qesedê biryara wan ketî destê rejîmê, ketî destê Rûsa û ketî destê Amerîkî. Yanî nema ew ji ber xwe ve nema karin ti rayekê bistînin bi raya min. Ber ku yanî hewsengiya hêzê dî nema li sal heywan e. Baş e ev aloziya ku hat çêbûyî û tu behs dikê. Di heman demê de Qesedê beriya demekê behsa yekrêziyê dikir û daxwaz dikir ku pevre rûn ew enekesê ew yekrêzî wê rewşa wê çi be em guhê çê bê? PYD, Qesedê û ev mecmûa hene yanî ti carî behsa yekîtiya niştimanî nake û yekrêziya kurdî nake. Eger ku nekevin bin fişarekî mezin, xeterek ser çêbibe û ew daîmen katiyê. Piştî ku ew êrîş ser here, ew dexit, ew fişar ser here, dîsa vedigere meqamê berê ye. Baş e. Ez ê çi qîmetê bidim? Gotina Mezlûm Ebdî ku dawayek rêziya kurdî dike û hiwarekî kurdî kurdî dike, fî nefsil weqt PYD derib ehzabnî Sûrî biçûk ku ku nûnerê muxaberatê Sûrî ne munaqeşa li ser pêşeroja îdara zatî dike. Ka enekesêl kuma, ehzabê enekesêl kuma, yanî ana ku ji destê wan were îtîfaqatê xwe dîsa bikin û ken û enekesê ji wan re tune. Yanî mucered ku dikevin bin fişarê behsa enekesê dikin û em dixwazin enekesê were û wexta êrîş dibin êrîşa Tirkiyê digo em dixwazin pêşmergê roj jî werin û nizanim çi û nizanim çi. Yanî ev tiştana giştik katî ne, ne tiştinî cidî ne û hetanî do jî hevalê me yê Li welat tesrîhekî resmî dan ku hemû ew tiştê ku digotin yanî bes gotin e. Tiştek ser erdê tune ye. Ji bo ragihandinê ye. Bes ji bo ragihandinê ye taban ekîd. Baş e doktor. Dema niha de her îro jî şandeke ENKS bi Mîxaîl Bogdanov cêgirê wezîrê derveyê Rûsya re civiya. Rewşa Sûrî Rojhilatê Çemê Feratê gotûbêj kirin. Çûn ango serdanê enekesê ser vî astî niha berê xwe bidê Rûsya baş e yan Amerîka baş e ji bo çespandina mafên Kurdan di pêşerojê de? Dibê ti carî ji bîra me neçe û Amerîkî û Rûs mutefeq in li Sûrî çi bibe. Eva dibê em selef in vîna bizan. Belê. Di do ti carî em hêkê xwe gişî nexin ne ya selka Amerîkî ya selka Rûsî. Fa em karibin daîmen pêwendiyê me hewsengî pêwendiyê me de be yani tewazun di alaqatê me de be him bi Amerîkiya re û him bi Rûsa re be ku her du ne ê ku hukm li Sûriyê dikin her du ne ê ku pêşeroja Sûriyê sibê tehdîd bikin ew in ê ku wê tesîra wan li ser nivîsandina destûra Sûrî nû be ew in ê ku wê Bihêlin sîstemeke siyasî ye. Eyran rola wê çi ye di vê demê de doktor ku bêdeng bûye di dema dawî de? Wellahî Eyran ez bêjim anha ev muşkilakî mezin li pêşiya Îranê ye, sê muşkilê mezin li pêşiya Îranê ne û diyar e ku hêdî hêdî rola Îranê ji mentiqeyê tê derxistin. Yanî tehdîda Îsraîlî talî ji Îranê re ku em ê Sûrî li we bikin Vêtnam û xwîna we tê dê bir ji eger ku hûn ji Sûrî dernekevin. Ewa yek. Û her roj jî qesf ser mana mewaqeyê wan heye. Di do ev muzaheratê ku li Cinûb yanî li Besra û Nasiriyê û Zîqar û Bexdad ku çêdibin û sibê ew ê an du sibe ew ê muzaherak 5 milyonî derkeve hundir Bexdad. Ev jî giş di mentiqa Şîî de ye li dijî nifûzê Îranê ye. Û li dijî Heşd Şebî ye. Ev jî teheddiyekî gelekî mezin e li bo Îran. Mişkila Îranê siya ew eqûbatê ku li ser Îranê û ev yanî birrîna hemû pêwendiyên Îranê bi xel bi cîhana derve re yanî rewşa Îranê aboriya yê xistî rewşekê êdî nema kare islah bike. Yanî bi rastî jî heta ew gihîştin wê qenaetê û kesek dostê wan nema. Fa ev her sê fişarê mezin li ser Îranê bi raya min roj bi roj teracuh dikeve dora Îranê di mentiqê de him di Sûriyê de him di Libnanê de him di Iraqê de. Gelek spas ji bo Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ku li gel min bûyî gelek spas.